Dem baş temaşevan û şopînerên me hêja, xelekek nû ji xelekên fêrbûna zimanê holendî ji we re pêşkêş dikim. Di vê xelekê de em ê behsa hejmarek rêzimanan bikin di zimanê holendî de, hêvî me ku win sûdê jê werbigirin. Xramatîka, rêziman. Em ê balê bikişênin ser alavên naskirin û nenaskirinê di zimanê holendî de wekû bi erebî dibêjin, El-Ma'rife wel-Nekire. Ew jî di holendî de cihê el et-terîf digirin wekû el di erebî de, di zimanê holendî de jî du alav hene ew jî gotine di her wiha het. Di û het her du jî cihê el et-terîf di zimanê erebî de digirin. Di kurdî de jî her du alav wekû çawa cihê A û ê digirin. Wekû wekû nimûne em bêjin mal, mala Ehmed. Ew A ya piştî malê ew tîp alava naskirina nava ye. Bê wê ne jî nav nenaskirî ye. Wekû em bêjin malek, ek, yekjimar û alava nenaskirinê ye. Beriya ku ez behsa alavên naskirin û nenaskirinê di zimanê holendî de bikim, ji bo kesên bi zimanê kurdî dizanin ez ê ji wan re vê nimûneyê bênim da ku baş vê meselê fêm bikin. Di zimanê kurdî de dema ku em behsa navekî nenaskirî bikin, wekû nimûne em bêjin keçek, keçek. Ev her du tîpên dawiyê di navê keçek de ek, alavên nenaskirinê ne, en nekîra. Her wiha kurek, ek, ew ek jî her du tîpên dawî alavên nenaskirinê di zimanê kurdî de ne. Nav jî keç yan jî kur. Bi vê ek re herdukê dawiyê herdu tîpa re dibê navekî nenaskirî. Werin vê ca em dest bi xeleka xwe ya zimanê holendî bikin. Di yek xanî de yan yek cihî de em bêjin hetram, hetram wate şibake yan jî eşşubak, ennafide, el, ew het cihê el digirê. Her wiha em bêjin derî. Di dûr, di dûr, dûr. Di, ew jî el e, el terîf e û het jî ew jî el terîf e. Her du jî cihê el terîf di zimanê erebî de digirin. Dema ku ne het û ne di pêşiya gotinê werê, un werê, wate ev nav piştî un nenaskirî ye yan nekêra ye. Hevoka pêşin Hêtmeyşe Îzmoyî. Ew keç ciwan e lê ev hevok wek dibêjin hevokeke temam e, lêker tê de ye, îz yanî fi'l, sîfet jî di vir de moyî yanî ciwan e, xweşik e. Dema ku em bixwazin pesnê keçikê li vir bidin, moye meyşe, keçeke ciwan e. Moy ciwan e lê ew tîpa ê ku weke e tê bikaranîn vê dê alava naskirina pesna. Meyşe, keç, alava wê naskirinê di zimanê holendî de hêt e. Hêt meyşe, el fetat. Yanî el terîf. Lê dema ku wekû navekî nenaskirî em bi kar bînin, em dibêjin un moy meisje, un moy meisje. Me negot moye. Lê me got moy. Ji ber çi? Ji ber ku berî moy un hatiye. Un alava nenaskirinê ye. Yanî edat en-nekira. Tevî ku meyşe hêt dibê di lê di dema nenaskirinê de wekû un wextê mho bi kar tênê dibê un moy meyşe ne un moye meyşe. Her wiha hemî nav û pesn di dema pirjimarê de yanî di cem'e de alava naskirinê di dibin yan jî bi du re têne bikaranîn û bi un re tîpa ê tê zêdekirin. Jullie kinderen zijn slim. Jullie kinderen zijn slim. Zarokên te jîr in. Jîr jî li vir pesna. Atfaluke ezkiya. De slimme kinderen. De slimme kinderen. Zarokên jîr. Ji ber gotina kinderen, zarok, alava du dibe, lewma pesn jî li vir slim e lê zêde dibe, tîpa e. Dibe slime. De slimme kinderen. Rêziman û têbînî. Gotina slîm li vê dê wekû pesn hatiye bikaranîn, bi koka xwe dema yekjimara bi tîpeke êm bêdeng bi dawî hatiye. Lê dema ku ev nav bibe pirjimar yan jî cemع, tîpeke din lê zêde dibe yanî dibe ducarî. Lewma me tîpeke dî ya êm lê serbar kiriye yan zêde kiriye. Lê li vir jî dema ku nenaskirî bê, em dibêjin un slim kind, un slim kind. Zarokekî jîr, tiflun zekî. Regels voor het gebruik van de lidwoorden artikels de, het, een. Rêzimana bikaranîna de, het, un. Alava het ya naskirinê ji bo van navan tê bikaranîn. Dema biçûkkirinê de ji bo leyîstikên sporê, navên madenan, navê zimanan. Aliyên sereke. Wekû nimûne, het Norden, het Zuid, Westen. Wate, başûr, bakur, rojhilat, rojava, wisa. Woorden die beginnen met bi, xi, fer, ont. Gotinên bi van pêşnavan dest pê dikin. Ya heftan jî Gotinên bi van tîpan bi dawî tên. Woorden die eindigen op. Isme, ment, sel, um. Wekû nimûne, Het muzeum, het instrument. Muzeum e yan jî mithef e, ya din jî amêr e. Regels voor de de woorden. Rêzimana taybet bi nav û gotinên bi du re têne bikaranîn. Yekem, navê fêkî û mêw, dar û şînkayî, eyn, vruchten, bomen, nimûne, de apel, de wortel. De tulp. Twee, de vogels. De mus, de mew. Navê çem û çiyayan, tîp û hejmar ji bo kes tê bikaranîn lê zarok ne di nav de ye ji ber ku zarok hêt dibe, het kind. Wekî dî mêr jî wekû kes de man. Wekû nimûne een persoon, kesek. De kapper, Berber yan jî helaq. Je hoeft niet altijd een lidwoord te gebruiken. We geven een paar regels. Lê ne her car em de û het di hevokan de bi kar tînin yan jî di destpêka navan de. Wekû nimûne, Ik ga naar school. Ez ê herme dibistanê. Ik ga op vakantie. Hêvî dikim ku hûn baş li vê vîdeoyê temaşe bikin, bêhtirî carekê da ku hûn sûdê jê werbigirin û zanibin ku ev vîdeo pir giring e di zimanê holendî de. Ji ber ku bi rastî kesê ne holendî, ne li vir ji dayik bûyî, gelekî li ser zehmet e. Çiqasî li Holenda mane jî xelk li vê dê, hîn jî navbera het û di de şaş dibin. Lewma her navek ku hûn bi holendî fêr bibin, pêwîst e hûn li gel alava naskirina wê ezber bikin, yanî hûn hafz bikin. Her wiha ez pêvî me ku hûn li gel dost û hevalên xwe parve bikin da ku ev vîdeo bigihê beşekî herî bêhtir da ku sûd jê were girtin. Her şad bin. Bijî, her bijî. Her bijî beşdarî, serbestî û azadî. Her bijî, her bijî, her bijî.